Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro di duyê Îlonê 2025 sêşem Li Brukselê saet neh, li Amedê deh. Gudarên hêja me nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Tülay Hatimoğulları, Divê ewilî komîsyon bi Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinê bike. Platforma Ked û Demokrasiyê ya Amedê û Platforma Saziyên Demokratîk bi boneya yek Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê bi dirûşma Ji bo civaka demokratîk deng bide aştiyê li Amedê bi tevlîbûna 10,000 kesî mîtîngek bi heybet li dar xist. Meşa ku ji ber avahiya dem Partî dest pê kir li semta ofîsê ya li navçeya Yenîşehîrê bi dawî bû. Hevseroka Giştî ya dem Partî Tülay Hatimoğulları axifî û got, Divê Enqere li Amedê binêre û vê peyama xurt bigire. Divê ewilî komîsyon bi Birêz Ocalan re hevdîtinê bike. Banga Aştî û Civaka Demokratîk girîng e. Rêxistinê ev guhdarî kir û merasîma çek şewitandinê li dar xist. Ji bo ku pêvajoya çekdanînê bidome divê gavên pêwîst bên avêtin û qanûnên taybet bên çêkirin. Xeleke din jî ev e ku qanûna wekheviya înfazê ye. Divê ew jî demildest were meclîsê. Divê biryarên DMME'yê û AYM'ê werin bicih anîn û hemû girtiyên siyasî bên berdan. Tülay Hatimoğulları axaftina xwe wiha bi dawî kir, Banga min ji gelê me yê hêja re, em zêdetir xwe bi rêxistin bikin ku em jî li qadan banga li Îmraliyê bilind bikin û aştiyê ava bikin. Daxuyanî bi berzkirina dirûşmeyan û bi gerandina govendê bi dawî bû. Güleç, Şewitandina çekan wê nayê wê wateyê ku meseleya Kurd çareser bûye. Serokê Baroya Amedê Abdulkadîr Güleç destnîşan kir ku meseleya Kurd nabe ku tenê li ser çekdanînê bê nîqaşkirin û got, Bi bêdengbûn û şewitandina çekan re meseleya Kurd wê nehatibe çareserkirin. 100 sal in mafê Kurdan tê desteserkirin. Güleç bi bîr xist ku tundî ji ber neçareseriya meseleya Kurd derket holê û bi vî rengî dewam kir. Rayedarên dewletê û desthilatdariyê îro li ser dûrxistina ji tundiyê qala meseleya Kurd dikin. Halbûkî bêdengbûna çekan, şewitandin an jî binaxkirina çekan wê neyê wê wateyê ku meseleya Kurdî çareser bûye. Mafê Kurdan hene ku 100 sal in hatine desteserkirin. Hîn jî li pêşiya Kurdan astengî hene ku nikarin bi zimanê xwe yê dayikê biaxivin û ji perwerdeya bi zimanê dayikê bêparin. Kurd li gorî destûra bingehîn a heyî welatî jî nayên hesibandin. Di destûra bingehîn de pênaseyeke welatîbûnê ya bi nasnameya etnîkî ya Tirkî heye. Ev pênase tevlêbûna hiqûqî nîne, bi temamî etnîkî ye. Lewma di pênaseya welatîbûnê ya destûra bingehîn de divê Kurd karibin xwe bibînin. Dewlet ne çare, dewlet neçar e ku pênaseyeke welatîbûnê bike. Qesedê serçeteyekî xeternak ê DAIŞ'ê girt. Tîmên operasyona leşkerî tol yên girêdayî hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê bi piştgiriya hêzên Koalîsyona Navneteweyî operasyoneke ewlehiyê ya bi bandor li bajarê Reqayê li dar xist. Di encama operasyonê de endamekî xeternak ê şaneyên rêxistina terorîsta DAIŞ'ê hat girtin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya Qesedê derbarê mijarê de daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de ev agahî tên parvekirin. Tîmên operasyonên leşkerî tol yên girêdayî hêzên Sûriyeya Demokratîk bi piştgiriya hêzên Koalîsyona Navneteweyî operasyoneke ewlehiyê ya bi bandor li bajarê Reqayê li dar xist. Di encama operasyonê de endamekê xeternak ê şaneyên rêxistina terorîsta DAIŞ'ê hat girtin. Operasyon piştî şopandina tevgerên terorîstê bi navê Ehmed El Mehmûd ê bi navê Ebî Mensûr tê naskirin hat destpêkirin. Di vê çarçoveyê de agahiyên îstîxbaratî li ser tevgerên wî û ciyên ku xwe lê veşartî hatin komkirin. Hêzên me ciyê terorîstê ku xwe lê veşartibû dorpêç kir, bêyî ti xisarî jî ev girt. Destê terorîstê hatî girtin di hedefgirtina nuqteyên leşkerî yên hêzên me û hêzên ewlekariya hundirîn de hene. Her wiha di êrişên li dijî sivîl û erebeyan de cih girt da ku tirsê belav bike û ewlehiya ewlehiyê xirab bike. Hêzên me teqez dikin ku dê şopandina bermahiyên şaneyên DAIŞ'a terorîst û zuhakirina jêderên wê yên madî û manewî bidomînin ta ewlehiya şêniyên me û herêma me misoger bibe. Li Mexmûrê meşa yekê Îlonê. Li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî bi boneya yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê meşek girsayî hat lidarxistin. Meş li ber avayiya Saziya Malbatên Şehîdan dest pê kir û heta Parka Şehîd Aryen Cûdî berdewam kir. Di meşê de bêyî navber dirûşmeyên Bijî Serok Apo û Bê Serok Jiyan Nabe hatin berzkirin. Li Parka Şehîd Aryen Cûdî daxuyanî hat xwendin û ji bo giyanê şehîdên azadiya Kurdistanê deqeyek rêzgirtin hat girtin. Dûre peyama Rêber Apo ya yekê Îlonê hat xwendin. Piştre li ser navê girseyê Mamoste Diljîn Kara daxuyanî xwend. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê. Di yekê Îlonê de Şerê Cîhanê yê Duyemîn hat destpêkirin û mora xwe li rûpelên herî tarî yên dîroka mirovayiyê xist. Roja ku Şerê Cîhanê yê Duyemîn hatî destpêkirin, piştî salan di heman rojê de Roja Aştiyê ya Cîhanê hat îlankirin. Hemû gel û netew îro bi gotina ji şer re na ji aştiyê re erê dibe yek deng û bilind dibe. Li gel ku salane li ser vê bûyerê re derbas bûye jî hîn li cîhanê em dikarin bêjin şer, dagirkerî, qirkirin û tundî berdewam dike. Gelên Rojhilata Navîn jî salên dûr û dirêj ve di nava vê şer û dagirkeriyê de dijîn. Paradîgmaya Rêbertî ji bo me modeleke jiyanî ye. Şer encama pergala hêz û desthilatdariyê ye. Aştî jî jiyana demokratîk e ku gel wê bi xwe azadiya xwe bi dest bixe. Aştiya rast wê ne tenê bi deng bi bêdengkirina çekan bê bidestxistin, wê bi parastina xwezayê, pirrengî, azadiya jinê û gel bikare bi nasnameya xwe bijî. Aştî li wan cîhan cihên ku nasnameya gelan nayê înkarkirin, zimanê wan nayê qedexekirin û bi çanda xwe azad jiyankirin, bi jiyanîkirina civaka demokratîk wê bi dest bixe bikeve. Êzdî û Erebên Şengalê daxwaza pêkanîna aştî û azadiya Rêber Apo kirin. Pêkhateyên Êzdî û Erebên Şengalê bi pêşengiya Meclîsa Xweser û Demokratîk bi wesîleya yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê meşek girseyî li dar xistin. Meş li ber avahiya Meclîsa Xweser a Şengalê ya li Geliyê Kersp dest pê kir û heta baxçeyê Rêber Apo dewam kir. Piştî ku girse gihîşt bêxçe ji bo rêzgirtina hemû şehîdên tekoşîna azadiyê deqeyek rêz hat girtin. Piştî rêzgirtinê Hevseroka Meclîsa Xweseriya Şengalê Cîhan Celo daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Îro li seranserê cîhanê wek Roja Aştiya Cîhanê tê binavkirin. Em weke gelê Şengalê, Êzdî û Ereb û hemû pêkhateyên din tevahiya şehîdên ku di xeta aştî û azadiyê de canê xwe dane bi rêzdarî bi bîr tînin. Em weke xelkê Şengalê û taybet civaka Êzdî yek jî civaka civakên azadîxwaz in û ji her kesî zêdetir dixwazin bi aştî û bi hemû pêkhateyên re bijîn. Dibe ku niha li Şengalê şer tune be, lê lazim e em nebêjin li Şengalê aştî heye. Ji ber ku heta niha mafê gelê me nehatiye dayîn û hê jî desthilatdarî dixwaze îradeya me tune bihesibîne. Ev yek wek aştî nayê destgirtin. Cîhan Celo wiha bi dawî kir, Ji bo ku aştî pêk were her kesek li ser axa xwe bi çand û zimanê xwe azad bijî, pêwîst e destek bide banga Rêber Apo û Rêber Apo azad bibe. Piştî daxuyaniyê meş bi dirûşmeyên Bê Serok Jiyan Nabe û Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Ji ber astengiyên vîzeyê yên Amerîkayê dibe ku Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî li Cenevreyê pêk bê. Piştî ku DA'yê vîzeyên nûnerên Fîlîstînî betal kir, nîqaş tên kirin ku Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî bi rengekî demkî li Cenevreyê bê lidarxistin. Gaveke bi heman rengî sala 1988 an dema ku nehiştin Yaser Arafat biçe Amerîkayê hatibû avêtin. Îro piştî 37 salan nîqaşeke bi heman rengî careke din di rojevê de ye. Dîrektora Democracy for the Arab World Now Sara Lehavinson ji portala nûçeyan a IPC re axifî û got, Amerîka ji bo nîqaşên qirkirinê yên li Xezayê û nêrînên li ser dewleta Filîstînê asteng bike, vîzeyên rayedarên Filîstînê betal dike. Lê belê cîhan ji bo hovîtiya rojane ya Îsraîlê bêzar bûye. Ji ber vê yekê em hêvî dikin ku civata giştî derbasî Cenevreyê bê kirin. Di belavokeke Downê de peyama malovaniyê ya Neteweyên Yekbûyî û Amerîka ya sala 1947 an hate bibîrxistin. Li gorî vê yekê Amerîka xwedî wê berpirsyariyê ye ku derfetên ragihandinê ên bêdawî bide nûnerên Neteweyên Yekbûyî. Xalên 11 û 12 bi şênberî destnîşan dikin ku Amerîka nikare bi hincetên siyasî asteng bike. Ji nava ji nava 193 endamên Neteweyên Yekbûyî heta niha 147 endamên Filistînê wek dewleteke serwer nas kirine. Filistîn ji sala 2012 an û vir ve li Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî di statuya dewleta çavdêr de ne endam e. Di statuya dewleta çavdêr de endam e. Di sala 2008 de ji bo serokatiya bloka G77 jî 134 endaman re hate hilbijartin û li gel îtirazên Amerîkayê jî serketineke dîplomatîk bi dest xistibû. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn tên baş.